Elê mi go xêlê secara bim xêlê lo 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 Elê mi go vê sibê xêlî vanê hesamê waxê hatine ketine li deştika jêrî lo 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 lo. Elê mi go hinekê ji hêjketî lo na wela hinekê xweş xêlî lê Elê de were were zeyê wez xilamê û te gundik û cîran xizmetkarî lî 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 ya. Strana Lavij çawa hatiye gotin, li ser çi hatiye gotin? Destpêka wê em ji wê stranê re dibêjin Kuromalî. Strana Kuromalî bi navê wê strana Kuromalî bi lavijgî tê gotin. Camêrgî kurikî wê hebî zewican bî bi ji pêşxeş keçik jêr çêbîn Xwedê kurik nedanê. Kurik jêr çênebîn. Rabî got wela ez ê kurê xwe bizewicênim. Ez ê jê re hevjînek dî bînim ji bo wê belkî hema Xwedê Teala duyîndagî bidegê kurikî bidegê bêwar nemîne. Keça camêgî jê re xwest jê re anîn berê her kesekî nêvçîrvanê wa çeperê nêvçîrê başqe bî cuda bî xelk ço yanî xwarina wa çûn seydê nêvçîrê. Bêje her di rojê ewilê her di şevê ewilê bavê zavê bavê kurik ço nêvçîrê çepera xwe da elmuhim kîvîgî dido digirtin tanî şer jî dikirin. Roja sisiyê ji xwe dawetê berê sê şev û sê roj bîn. Şeva sisiyê kurê yê kurê zava got mane ez hema wek tu ne zavayê ne hema ne ji pêşiya hingê zewiciya û zarokê wî çêbîne. Got çênabe hema bavê min ji xwe re neqeba xwe nefsa xwe de got çênabe bavê min hema here ji nêvçîrê û ez bimînim kêleka hevjîna xwe de razê wela îşev ez ê ji dila bavê xwe herim ka ez nêvçîrgî nayînim kîvîgî xezalgî ez nayînim ji bo firavîna milet got Ilmê ba malba mal bavê xwe wa jî negihandiye. Ilmê wa negihandiye û şêv çû çepera we cidayê çû çeperê da rûnişt. Ew ji pêşiya bavê xwe çe ka çi saetî ket wê nêvê heyê kêmtir zêtir ket wê nêvê bavê wî nîş xew rawî got Xwedê ez îşev exirîm. Ez zûga herim bigihim çeperê cihê nêvçîrê. Ez nêvçîrgî bînim fikra wî de kurê wî zavayê razaye. Ew nizane kurê wî pêşiya wî çi ye. Û çû çeperê ber wî ket çeperê nêzîk û çeperê wî teqrîben dinya jî hema gel nemayê fecr lê bide. Wextê çû lê nêrî çeperê de lê nihêrî tiştek kûvîgî we wek kûvîgî diherike. Ew jî kevlê kûviya girtiye xwe nêvçîrvana berê kevlê kûviya digirtin xwe ji bo temwîhê ji bo veşartinê deqina xwe dikin rengê kûviya de ji bo bi tirk kûvî ser wa de werin xwe ji wan netirsin. Wextê dît çeperê nihêrî got Xwedê temam e ev kûvîgî nêvçîrî ku hatite di çeperê xwe de. Nêzîk bî fîşegê berdagê kuşt. Ço ser lê nihêrî dîr û rihê we lê nihêrî ve kurê wî ye. Êdî kelaxê kurê xwe dest avêtî dayîne ser milê xwe qedergê hat. Çi qederê te rakir û danîne teebî û pîrega wî jî di wê demê de hemle ye. Di wê şevê de berê sibê re pîreg welidî. Xwedê kurikî dagî pîrega ewilê. Şeş keç anîne zikê taliyê got tu nizanî çi tişt e. Di wê şevê de çûna wî de kuştina wî de qudreta Xwedê Teala piştî wê heye nîv saetê saetkî welidî Xwedê kurik dagî. Ev nizanin malî nizanin çi serê kur û bav hatiye. Fikra we de çûne nêvçîrê. Bav kurê xwe kuştiye. Radibin malî ehlê malê re zarokê rê dike bêje zûga herin mizgîniyê bidin. Bavê kurik jî û bapîrê jî bê wela mizgîniyê me li pîka malê rehet bî Xwedê kurikî dagî. Ê çi lê nihêre kurik çi? Wê demê bêje bavê kurik, bavê zavê yê kurê xwe kuştî teebê kelexê wê hişt û êdî nema karî hilgirê hat ser kurik rast bû hewar te xêr e got wela mizgîniya min te Xwedê Teala kurikî da bîka te bîka te kurik jêr çêbî. Ê vê ca dibêje tavê ser xwe strangî dibêje êdî. Bêje şehgal nîvê rêgahê ne tu şehige pê babê ket. Şehig mizgîniye. Yanî bêje mizgîniya te de gihandin min ne tu mizgîniya te gihandin min. Yanî heta te mizgîniya yekî nuh ji min re çêbî min yê mezin kuşt.